Letîfe Tabar a 30 salî ji bajarê Îdirê yê Bakurê Kurdistanê ye. Birayekî wê, du keçên wê û him jî dotmawa wê di nava refên gerîla de şehîd bûne û eqûbeta birayekî wê yê gerîla jî heta niha nayê zanîn. Ew bang li dewleta Tirkiyê dike ku aştî û civaka demokratîk yan jî ev banga ku niha tê kirin bi axaftinan nayê pratîkirin. Yanî gerek hûn van gotinên xwe êdî têxin pratîkê. Dibêje ku gotinên Bahçelî baş in lê divê li ser erdê pêk werin û divê Rêber Abdullah Ocalan û tevahiya girtiyên din serbest werin berdan. Madam kî ê bariş bibe bira dere cezaviya ve. Yanî em xuye vanan in, xuye va şehîdan in, em dîsa barişê dixwazin. Bira dere cezaviya vekin, bira apo berdin, bira apo gerîlaya xwe re xeber de. Gerê dewlete dinyayê jî rawin îmza kin mîna Lozan a naşmê nekin. Heqê kurmanca bidinî, zimanê wan bidinî. Em dîsa bire hevdine. Em dîsa ecem, kurmanc, las, çelkez em nav hev dane dayê. Em barişê dixwazin. Em şêr naxwazin. Gerê dayike şehîde tirka jî ew jî ran bên em barişê dixwazin. Tek teref nawe kekî. Tev teref bariş nawe. Bangaziya min dewlet e rawe bêje ez jî barişê dixwazim. Ez jî barişê dixwazim. Wê hingê barişe bibe. Lê hevraz xeber de, bejêr xeber de Bariş dîsa nawe. Xwedê Baxçelî ji razî be. Yanî Baxçelî pirseka rind avîtiye wir tê. Rind avîtiye wir tê. Hema gerê bive da. Gerê bive da.